Projeyê cadeya di navbera Girsîn û Sihêla balênderên parêzgeha Duhok dilgiran kirin û bo egerê kombûna balênderan li avahiyê parêzgehê. Ku ev proje di destê Banka Nîvdewletî de ye ew mercên wan danayîn. Balênderên Duhok neşên beşdariyê di vî projeyê de bikin. Rêveberiya Giştî ya Rêkûpiran jî dibêje giring ne ew e kîj balênder vî projeyî werbigrî, belku ya giring cêbecêkirin û dirustkirina proje ye. Projeyeke heye yê li rêka Sihêla yanî li Girşîn Sihêla parê Sindoq Neqd Duwelê yê hatiye yanî elan kirin ku balênder biçinê be şirot zot zor diqursin balênderên Kurdistanê yanî dixumanê neşên Baş rota daxil bin. Me daxwaz ji Banka Dewlî kir ku hamiş efdaliyê hebîtin. Yanî hamiş efdaliyê çi ye ku yanî heke kompaniyê navxweyî beşdar bibin vî projeyê de heke hat û seyra wan biçek ya bilindtir jî bî heta 10 sedê ku em bidene kompaniyê navxweyî. Bes ev e jî ji layê Banka Dewlî ve hate redkirin û gotê em vî şertî qebîl nakin. Di hember de jî cêgirê parêzgerê Dog dibêjît, Em ê destnivîsekê bideyne Banka Nêvdewletî ji bo wê yekê balênderê me jî beşdar bibît, eger xwe ne bi awayekê serekî jî bît. Banka Nêvdewletî bi wa şirûta berê xwe de ne ev êt alemî, ne wekî yêt me. Yêt me wekî dibêjin yêt Kurdistanî ne em dê sekenê dîv Kurdistanê bi rehmîn em dê wa proje bes ew wekî dibêjin bo alemê. Vika min girtî evî projey Îhtîmala şerîkeka Barazîlî bê teqdîm ket dirist e, şerîkeka kî Amerîkî bê teqdîm ket, şerîkeka êdî bê teqdîm ket. Ew bi wa danin ku yanî ya international e ya alemî ye ku ew munafeset ê ku dibike. Ew projeyek ku Benka Nîvdewletî qerz digel hikûmeta Iraqê kirî ku behra Kurdistanê jî 17 ji sedê ye û behra parêzgeha Duhok jî 60 milyon dolar in. Kolbera projeyê cada Sihêla û Girsîn bi vî parey dirust bikin bi dirêjahiya 23 kîlometran. Lê mercên giranên vê benka nîvdewletî, balênderên parêzgeha Dog bi destên vala zivrandin. Ebdulsamed Rêkanî, NRT, Duhok.